فیلمê deriyê xewnên ê derhênera ji Negin Ahmedê îsal di Festîvala Fîlmana Berlînê Berlînalê de di beşa generasyon de hate nîşandan. Fîlm cara yekemîn li Berlînalê hate nîşandan û bi vî awayî promyera xwe kir. Fîlmê deriyê xewnan bi şêwazekî belgefîlmî hatiye çêkirin û qederê 6 salan domandiye heta ku belgefîlm biqede. Ji bo Negin Ahmedî karibe belgefîlma xwe çêke û xeyala di serê xwe de pêk bîne biryarekê radîqal dide û ji Îranê berê xwe dide rojava. Ew bi salan tava şervanên yê pejê dijî, ango bi wan re wext derbas dike û dixwaze dîmenên keliyên baş û ji dil biqefêle da ku belgefîlmeke bi bandor bibûne. Şervanên jin ên ku li hemberî Daişê li ber xwe da û hîna jî li ber xwe didin pir bala wê kişandine. Lê ev balkişandineke ji rêzê nîne, naxwe ew di nava şervanan de ji bo belgefîlmekî 6 salan nedima. Wê dixwest dîmenê jiyana şervanên jin ên Kurd a rastîn bigire. Bike film û bibe şahidê berxwedana wan, yanî bi çêkirina belgefîlm derhêner bi xwe jî guhertinan dijî û şoreşa jinan ya ku li rojava pêk hat weke jinekê bandora xwe li wê jî dike. Di nav dîmenên Negin Ahmedî de keliyên pir dilsoz hene, weke numûne wê dema ku şervanên jîr porê hev şeh dikin û keziyan dihûnin qefaltiye. Her wiha dema şervan berînên xwe yên qaçîl girtine nîşanî wê didin jî dîmenên bi bandorin. Yani serpêhatiyên ku Negin Ahmedî vedibêje û nîşan dide ji fîlmên şer ên din cihêtirin. Ew bi ezmûnên siyasî û şexsî bi nîşaneyên balkêş nîşan dide û bi vî awayî kompozisyonên xweşik û bi bandor ava dike. Ji lewma fîlmê deriyên xewnan di heman demê de xewnên azadiya jinên Kurd vedibêje û nîşan dide ku bê sînema çi qasî bi bandor e di nirxandina meseleyên civakî de.